Ceribandina peymana nû ji bo ku îro em bibin bawermendên rastîn, divê em xebata veguherîna Ruhê Pîroz di dil û jiyana xwe de biceribînin. Di beşa hiştan a Nemeya Îbraniyên de nivîskar behsa du peymanan dike, Peymana Kevin û Peymana Nû û ev peyman ji aliyê pêxemberên Peymana Kevin, gelê Îsraîl, vê hatiye gotin lê ew di Peymana Nû de tê dubarkirin û nivîskar di beşa 8, 1 û 2 di ji wî re peymanek mezintir bi nav dike di mijara nîqaşê de. Serokhanînekî me yê bi rengî heye. Di beşa berê de nivîskar li ser serokahîn axivî. Li vir ew ê sedema gotinên xwe yên li ser serokahanîn şirov bike. Di beşa paşîn de min qala wê yekê kir ku em hewceyî serokahîn û taybetmendiyên wî çi ne. Ew serokahînek pîroz e, bê xerabî û bê pîs. Ku ji gunehkaran veqetiya û ji ezmana bilindtir bû û helbet mebesta wî Îsa Mesîh bû, ji ber ku wî digot ku em hewcedarê serokahîn in. Lê li vir di beşa 8 dan de ew ji me re li ser serokahanîk dibêje û ya serek ev e, Serokahînekî me ye wiha heye yê ku li milê rastiyê textê rûmetê yê li ezmên rûniştiye û li vir ser Xwedê dipeyive. Bi xwe ji ber ku serokahîn me Îsa Mesîh li milê bav rastiyê rûniştiye, ew ne ji bo xatirê mirovan lê ji bo konê rastîn li konê bi Xwedan ava kiriye dike. Li vir ew li ser me dipeyive, ji ber ku em perestgeha nû ne. Em perestgeh û malbata Xwedê ne. Em ne laşik bedenî ne, lê bedenek giyanî ne. Cihê rastîn li vir der e. Li niha em xizmetek çêtir bi dest xistiye, ji ber ku ew li heman demê di navbeyankarê peymanek mezintir e ku dikare di tarîxên çêtir da were rastkirin. Em li vir dikarin bibêjin ku mesele ji wê mezintir e, di dîrokê de hatiye îspatkirin ku ji peymana kevin çêtir e. Ger em vegerin peymana kevin û referensa yekem a peymana nû bibînin, em ê bibînin ku ew di bengehê de di gelê Îsraîl bi peymenek bû. Em di Peymana Nû de, di Îbraniyê 8, 8, 10, de jî derbarê wî de dixwînin, Vaye roj tên Xudan dibêje ku ez ê bi mala Îsraîl û bi mala Cihûda re peymanek nû bikim. Xurist e. Pir eşkere ye ku Yerema li ser gelê Îsraîl dipeyive ji ber ku ev peymana ku ez ê piştî wan rojan bi mala Îsraîla deyvîn ev e Xudan dibêje. Û ew temam dike û şirov dike ku Xudan wê di jiyan û dilê gelê Îsraîl de çi bike. Ez ê qanûnên xwe di hişê wan de bixim û wan li ser dilê wan binivîsim û ez ê bibim Xwedayê wan û ew ê bibin yên min. Û li ser ew li ser têkeliyek pir nêzîk dipeyive. Ji ber ku gelê Îsraîl piştî vê jerbandinê careke din guh nedin Xwedê, lê ew e daxwaza Xwedê de bimeşin. Û Ezkiyel heman tişt bi peyvên cuda piştrast kir û got, Ez ê dilekî nû bidim wî ku li ser gelê Îsraîl dipeyive û ez ê ruhê nû li hundura wî de bixim. Û ew pirjimar bi kar bîne da ku wan di nav bike, bi tevahî wek gel û ez ê dilê kevir ji goştê wî derxim û ez ê dilekî ji goşt bidim wî. Guhertina ku di çebê vebejim, ew ê di dilê wan de dibe. Û ez ê ruhê xwe têxim hundirê wî û wî bikim ku hûn di qanûnên min de rêve herin, dadbarên xwe bigirin û wan bikin, li gor daxwaza min hûn ê bijin û hûn ê li welatê ku min daye bav û kalên xwe rûnin û hûn ê bibin gelê min û ez ê bibim Xwedayê we. Ger em li ser bifikirin, em ê bibînin ku ev yek jarî nebû bi gelê Îsraîl re. Wan her gav ku neda Xwedê û li dervayê daxwaza wî ya di peymana kevin de meşiyan, lê ew ê kengê bibe? Hîn kes soza peymana nû ya ku ji bo gelê Îsraîl hatiye dayîn bi ji tînin û dibêjin ku di sozên peymana nû de dêra Îsa Mesîh de bên ci. Lê eger em li dîroka dêrê binêrin, em ê bibînin ku ma ti carî li pey daxwaza Xwedê neçû. Her wiha çima hemî nemayên Peymana Nû ji dêran re têne nivîsandin? Ji bo ku wan hîn bike ku çawa li gor daxwaza Xwedê bijin. Ev gotin bi Ruhê Pîroz ne di dilê me de bû, lê ew ji nivîskarên Încîlê re hatin ragihandin ku em fêrî reve û jiyanê bikin. Û ev soz Ne di nav gelê Îsraîl de û ne ji di dêra de tevahî nehat ji em rewşa dêrên ku di pirtûka Peyxama Yohena de hatine behskirin dibînin. Her dêr li dervehî daxwaza Xwedê bû û ji bo ku li gorî daxwaza Xwedê bijî hewceye rêberiya cesûsa bi xwe bû. Lê di heman demê de him Îsa û him jî Pawlos li ser peymana nû peyivîn. Mesela di çiya Jejna Derbasbûnê de gava ku Îsa nan şikand û paşê kesa hilda û di Lûqa 22 20 de ji bî heman awayî kesa piştî şîvîg û got, Ev kasa di xwîna min e a ku tê rijandin peymana nû ye ji we re. Wî ev şandiyên Ji hûra got. Lê Pawlos ji bo jivîna li Korentî jî heman tişt got û ji bo jivîna bawermendan a li wir jî kir. Îsa behsa peymanekî nû ya bi xwîna xwe dike. Pawlos di Korentî du beşa sê û eyata şeş de behsa peymana nû ya bi Ruhê Pîroz re dike. Ewan gotinan dibêje, Peyvên ku me razî kirin ku em bibin xizmetkarên peymana nû, ne herf e, lê giyan. Ji ber ku herf dikuje, lê ruh jiyanê dide û dil peymana nû de tê wetayê karê ruhê pîroz. Û herf, qanûn, peymana kevn di destan de ye, Lê peymana nû bi Ruhê Pîroz da Jesûsa Mesîh da zindî ye. Ev hemî me ber bî pirsik girîng va dibe. Em çawa bi sozên peymana nû yên derbarê Îsraîl re mijûl dibin? Û sozên peymana nû yên li ser dêrê ku Îsa û Pawlos li ser peyivîn? Ji bo bersîva vê pirsê em ê li ser hin çavdêriyên girîng nîqaş bikin ku dike ku ji hêla hin bawermendên ku bawer dikin ku hemî sozên peymana kevn di dêrê de têne bi ji kirin neyên pejirandin. Nîşayê yekem, wekî Cihû û ne-Cihûyên ku bi Îsa Mesîh bawer dikin, em bi xwîna Mesîh û xebata Ruhê Pîroz a veguhestîna jiyanê di pêşerojê di sozên Peymana Nû yên ji bo Îsraîl re yekta parvê dikin. Îsa ji bo Peymana Nû xwîna xwe rijand. Û Pawlos xizmeta Ruhê Pîroz pêşkeşî peymana nû dike û helbet ser li me didin lê ew bi paşeroj de bi awekî pir taybet behsa Îsraîl dike. Nîşa duyemîn, Wekî endamên dêrê ku bedena Mesîh e, em bi ferdî jî nûva ji hêla Ruhê Pîroz ve têne dînê. Li di heman demê de wekî malbatik giyanî jî divê em bêtir fêkiyên Rihê Pîroz nîşan bidin da ku bi tevahî werin guhestin û veguhestin. Ew e dildihatina xwe ya duyemîn de di sûretê xwe de be. Ew pêvajoyek Ferbûna jiyanê û li gorî daxwaza Xwedê ye. Tiştê ku bi peyva Xwedê da kirin sedam e ku em peyva Xwedê hîn bînin da ku em daxwaza wî wekî bedena Mesîh fem bikin. Têbîniya şêyem, Heta hatina Mesîh ya di duyan, divê em xizmeta peymana nû qebûl bikin ku dibihele ku em karên mezin ê çêkirina şagirt û hînkirina wan biqedînin. Li gor daxwaza Xwedê ya bêkêmasî bijin. Xizmeta peymana nû ya ku Pawlos behsa wê dike bi rastî çi ye? Em bi rêya peymana mizgînê mirovên hîn dikin. Mirov bi ruhê pîroz ji nû ve çêdibin. Gava ku em peyva Xwedê hîn dikin, bawermend û dêrê bi tevahî de nav Jesûsa Mesîh de mezin dibin. Ew xizmeta peymana nû ya bi xwîna Mesîh û bi hinkirina bexşandinê bi peyva Xwedê bi ruhê pîroz e. Nîşeyek dawîn ku roj dêrê vegere ku Mesîh re be. Tevî ji hû û ne ji hûyan, Xwedê sozên xwe yên di peymana nû de derbarê Îsraîl re di bijîn bîne û Eskiyel destî nîşan dike ku dê di padşahiya hezar kesan de be. Îsa li ser ruhê erdê hukum dike û sozên ku di peymana nû de dabûn Îsraîl bi cih tîne. Yên ku ew qebûl kirin wî dibînin û dikefin ber lingên wî. Çimkî Ruhê Pîroz wê qanûna xwe bixe dilê wan û dilekî nû û ruhekî nû bide wan, da ku ew bi Xwedê re bimeşin. Du peymanên me hene û plana Xwedê ya peşeroje ya ji bo Îsraîl de pêk were. Û Pawlos alî me dike ku em fehm bikin ku çi qewîmî di Romayî 9, 10 û 11 de, bi taybetî Romayî 11, 25, 27, gava ku ew dibêje, Ez naxwazim ku miletên din û cihûyên di dêrê de ji vê sêrê nizanibin. Dibê ku bi xwe nebaqil bin ku hinek zehmetî ji Îsraîl re hatin kirin bila ku bikefê temamiya miletan. Ev tê wê wetayê ku dêr dikarê li gorî plana Xwedê were qedandin û bi vê rengî de hemî Îsraîlê xilas bibe û ev pêkanîna peymana nû ye û ti kesî ji me hemû pîninan vê mijarê fem nekir lê li gor tiştên ku pêxemberên peymana kevin nivîsibûn wek ku hatiye nivîsîn wê xilaskarek ji Siyonê derkefê û zinayê ji Eqûb vegerîne. Ev tê wetaya dilên nû û ruhekî nû ku li pey daxwaza Xwedê ye û ev peymana min a bi wan re ye, peymana nû ya ku min di peymana kevin de ji wan re got, Ez ê kengî gunehên wan rakim. Pirsa me ya ji bo reman û sêpanê ev e, ku gotina Jesûsa ji Nîkodemus re îro di derbarê hewcedariya zayîna nû hem ji bo Jîhû û hem ji miletan re çawa derbas dibe? Em ji ber xwînê di vê yekê de ne Îsa ji bo me tenê ji bo dema niha lê ji bo peşeroj jî Piştî hatina Îsa ya duyemîn û domandîna planên wî yên li ser rûyê erdê ji bo me rijand. Û Petros di nameya xwe ya pêşîn beşa yek ayetên sê û çar de ev gotin gotin, Xwezî bi Xwedê û Bav û Xwedanê me Îsa Mesîh, yê ku li gor rehma xwe ya zêde bi vejîna Îsa Mesîh ji me ji nû ve ji bo hêviyek zindî anî, Mirî ji bo mîrasek ne xirab, ne pîs û ne mir ku ji bo li ezmanan tê parastin. Beyî ku baweriya me bi dêr û Îsraîl re têkildir be. Em li ser prensîpa ku dibêje ji bo ku îro bibin xirîstiyanên rastîn divê em xebata veguherîna Ruhê Pîroz bijerbînin di dil û jiyana me de.